Merhaba ji we re temaşevanê me yê qedirbilind. Di vî bernama hanê de ez ê ji we re qala navroja dawetê û civata rûspîya bikim. Jina malê bi dengê dîkê sibê ve hişyar dibû. Di teşta de hevîr dikir, tendûr vêdixist, nan li tendûrê dixist. Dewarekî an jî çend hew pez şerjî dikirin. Sîtila didane rêzê. Di sîtila de goşt, savar, xoşaf dikeriya. Çiqas dawetê li zêmê me hebûya, xwarina dawetê bi rehmetiyê dayika min ve didane çêkirin. Dayika min kewaniya mala bavû bû. Di şanzdeh meha mijdarê sala 2020 de çû ber rehma Xwedê. Sibê salvegera mirina dayika min e. Daxwaziya min ji we ev e hûn heqê xwe dayika min helal bikin. Xwedê dayika min bi rehma xwe şa bike. Feraqê malê qîm nedikir. Diçûn feraqê cîrana dianîn. Danê nîvro xelqê gund bi kevçiyê xwe ve dihatin navroja dawetê. Sifra mêra li bergeha malê de radixistin, sifra jina jî dibirin gomê. Navroja zava û birazava dibirin mala birazava. Zilamê gund zikê xwe têr dikirin li ber sifrê radibûn, zarokê gund êrîşê bermayê zilama dikirin, tasên li ser sifrê vala dikirin. Dîsa mêrê gund bergeha malê de dileyîstin, jinê gund jî di gomê de dileyîstin. Carna di cî de direqisîn. Laçka wana li ser serê wan diçû. Bi destê xwe ve laçka xwe tekûz dikirin. Zarokê gund di binê pêşa jina de xwe veşartibûn ketibûne gomê li piş jina disekinîn, pêşa jina bi heva girê dida. Gava jin ji govendê derketa hevdu kaş ber kaş dikirin. Tarî dikete erdê her kes diçû mala xwe. Her du berbû bûkê ji gomê derdixistin dibirin oda wê. Mêrê gund şîva xwe dixwarin. Zilamê rûspî diçûne mala bavê zava di oda mêvana de rûdiniştin. Zilamê ciwan jî diçûne mala birazava. Dengbêja di civata rûspiya de heta derengê şevê distiran. Meriv di zarokiya xwe de çi bibîne qet ji bîr nake. Dema payîzê bû, dengbêjê efsane Resoy Gopala siwarê daweta kurapê min Ezedîn bû. Me bûka xwe ji Hemdeşê re anîbû. Reso û apê min ê Seyd Edhadî li jora odê kêleka hevdê rûniştibûn. Hundirê odê tijî mêr bûn. Ez di şêmûka odê de piya sekinî bûm, min civata odê temaşe dikir. Wê demê ez deh salî bûm. Reso qatekî cilê hêşîn li xwe kiribû, kumekî tiftîk li serî wî bû. Li ser çokekî xwe rûnişt. Çoka dinê jî li berva singê xwe kişand. Enîşka milê xwe sparta ser çoka xwe. Kefa destê xwe da ber rûkê xwe. Livekî şekirê çayê li ser çoka wî bû. Pêşî kulama Gula Serhedê got, Carna serê şekir di nava diranê xwe de dişkand, perçê destê xwe de dîsa dida ser çoka xwe, perçê piçûk jî di devê xwe de dicût da diqurtand, ji bo dengê wî rind derkeve. Bi saeta kulam got, çokê xwe neguherand. Weke kevirekî seqî ji cihê xwe nedileqiya. Paşê jî dest bi kulama ez rebenim kir. Bû qîrîniya wî weke çayê volkana teqiya. Qey zirmînî ji xanî hat. Bi dengê Rasova civat dihejiya. Hinek ji me şahê dengbêja re dibêjin Rasoyê Mihacir, hinek ji me dibêjin Rasoyê Gopala, hinek ji me jî dibêjin Rasoyê Welo. Welo bavê Raso bûye. Xwedê rehma xwe Raso, apê min ê Seyd Evdilhadî û kurapê min Ezedîn bike. Ezedîn heşt sal ji min meztir bû. Di nexaşiya koronayê de çû ber rehma Xwedê. Piştî vî bernameyê em herin mala Birazava li wê derê çi diqewime em bibînin, folkloriya me ye dewlemend li wê derê jî heye. Xwe baş mêze bikin bi xatirê we.